Xebatên hilbijartinê yê dem Partiyê ne li navçeya Curnereşê ser bi parêzgeha Rihayê ya Bakurê Kurdistanê. Di 31 Adarê de dem Partiyê 33.2% û AK Partiyê 30.72% dengan bi dest xistibû. Piştî hejmartin bi dawî bû û girtename hatin nivîsandin, hejmarek endam û alîgirên AK Partiyê du sindoq tevî dengan şewitandin û li ser daxwaza AK Partiyê Komîsyona Hilbijartinê hilbijartin betal kir û biryar da 2 Hezîrana 2024an dubare bê kirin. Dem Partî xebatên hilbijartinên 2 Hezîranê bi beşdariya hejmareke zêde ya parlamenter û berpirsên partiyê bi rê ve dibe. Parlamenterê Dem Partiyê Sînan Çiftýürek ji Rûdawê re ragihand. Dê gel bersiva neheqiya 31 Adarê di 2 Hezîranê de bi awayekî xurt bide. Qenetê me ev e û dîtin û nîrina gel jî ev e. Gel dibêje ki neheqiyeke mezin li ser Dem Partiyê çêbû, em vê neheqiyê qebûl nakin. Di 2 Hezîranê de Dem Partî ger bi ferqeke mezin vê hilbijartinê car di qezenç bike. Dîtin û baweriya me jî ev e, neheqî çêbû, em ê piştgiriyê bidin dem, gelê piştgirî bide dem, ew ê bi ferq vê hilbijartinê bistîne. Banga me li gel re ev e, gelê me bi îrada xwe û azad here ser sandiqê, destê xwe bide ser vîjdanê xwe. Piştgirî dide kîjan partiyê, di sandiqê de çi encam dertê ser seran ser çava. Çiftýürek her wiha dibêje, Şaredariya AK Partiyê heta niha ti xizmetek ji bajêr re nekiriye. Malbateke va 40 sal e li Hîlwanê şaredarî dest wan de. Lê qet kevirek nedan ser kevirê. Rê ne rê çêkirin, ne fabrîqe çêkirine, ne wek em bên ji bo şagirta wek em bên cihê rabûn û razandinê çêkirine yurt, ne parqek çêkirine û dibêjin di serî de Hîlwan ya me ya malbata me ew ê çawa biwe? Dem Partiyê 21 31 Adarê de qezenç kir lê bi fên û fexe iptal kirin. Sandiqa vana şewitandin û bi xwaz iptal kirin. Berbijêra Dem Partiyê ya Hevserokatiya Şaredariyê jî dibêje, dê Curnêreşê bi gelê xwe re bi rê ve bibin û giringiyê bidin biryara gel. Bi rastî em ji bo jina eşî temsîliyeta me li vir jina daxwazê jina em ji jina re çi bikin? Em ê bi hev re nîqaş bikin, bi hev re bin û bistînin û em ê ser vî projeyê xwe çê bikin. İhtiyaca vî gundî bi çi hebe em ê werin bi we bişêwirin. Hûn ê bêjin ki ihtiyaca vî gundî bi viya heye. Em ê tev de qerar bidin. Dem Partî giringiyeke zêde dide hilbijartinên 2 Hezîranê. Roja 30 Gulanê bi beşdariya Hevserokê Partiyê Tuncer Bakirhan li Curnêreşê mîtîngek tê sazkirin. Roja 2 Hezîranê jî dê zêdetir ji 20 parlamenterên Dem Partiyê û ji sedî zêdetir parêzerên Baroya Rihayê li ser sindoqan amade bin.